Mehmet Ali Gönül, Doğru Haber. Gelo me ji bîr kir? Min bi şev di televîzyonekê de li bernameya nîqaş û gengeşiyê temaşe dikir. Axaftvanên bernameyê li ser meseleyekê îtîfaq kiribûn û digotin, Êdî Xezze hatiye jibîrkirin, ji rojevê ketiye, êdî tu kes behsa Xezzeyê nake. Eger Xezze hatiye jibîrkirin, sebeba vê yekê ez, tu, ew in. Lewra em di vî warî de bêdeng dimînin. Êdî em pêşaniyê nadin Xezzeyê. Fikriyata siyonîst a hikûmran di medyayê de jî di meseleyan de me beralî dike. Ew me îdare dikin ku em li ser kîjan meseleyan bisekinin û biaxivin. Berê ev fikra avêtin holê. Êdî tu kes li ser Xezzê qise nake û xeberdan nadin. Me jî ev fikr û raman qebûl kir û ketin bin tesîra vê propagandayê. Lê em ê ji bîr nekin û nedin ji bîr kirin. Em ê di meydanan de dengê xwe kêm nekin. Jixwe ev deng hêj li meydanan e û însanên xwedî hesasiyet, qirkirina Îsraîla îşxalker, qetlîam û zulma îşxalê, wehşeta Netanyahu, Galant û şirîkên wan hêj ji bîr nekirin. Di serî de rêberên ereban û lîderên bêdeng ên dinyayê yên ku li hember van mirinan bêdeng manin, şirîkê vê qirkirinê ne. Ji ber vê yekê êdî gotinên van kesan tew ne muhîm û girîng in. Jixwe ev yek yanî ev kesan di hukmê tunebûnê de ne. Ev kesan wek şirîkên qetlîama Xezzeyê ketin tarîx û dîrokê. Ev kesan vê yekê jî weka şeref û rûmetê ji xwe re dihesibînin. Qaşo ev şeref û rûmet ji wan û malbatên wan re heta emrekî weka xelata madalyayê bes e. Ji xeynî vê yekê kesên ku bi vî derdî dişewitin, eşq û evîna Qudsê di dilê wan de ne û weka Eqsayê duçar û marûzî zilmê bûn in, di serê duayên wan de Eqsa heye. Di gel vê yekê destek û piştgiriyên xwe didin berxwedana Xezzê. Mal û milkên xwe didin berxwedana Xezzê. Ji bo destekdayinê bazinên di destê xwe de, guharên di guhên xwe de ji bo înfaq bikin, dikevin dor û rêzê. Bi vê awayê ew jî dibin şirîkê vê cîhada. Ecra cîhadê ji wan re tê dayîn. Ew jî xwedî gule û fîşeka berxwedanê ye ku li îşxalkerê Îsraîlê dikeve. Em dizanin rêyek her boyqotê, her alîkarî, gava serkeftin û serfiraziyê ye. Belê, em Qudus û Xezzê ji rojeva xwe naxînin. Em ê vê bêdengiyê di Behr û Ummanê de îşxalkeran bi pêlên dijwar têxînin ber xwe û di Behr û Ummanê de bifetisînin. Em ji axaftinê natirsin. Em ê Eqsa û Xezzê ji rojeva xwe nexînin. Bi hêviya berxwedanê, silav li Xezzeyê be.